نیچیروان بارزانی سروک هرما کردستانê bang li hemî aliyan li Herêma Kurdistanê kir. Alîkar binj bo derbaskirina krîza nexweşiya vîrusa koronayê bi ser keftin. Duh sêşemê sîwyekê adara 2020 bi helkefta hatina cejna Akîto ya sersala Babilî û Asûriya nû dê nameyekê de. Barzanî got ku germtirîn pîrozbahiyên xwe ji xwişk û birayên Kildan, Asûr û Siryanî re li Herêma Kurdistanê û Iraq û cîhanê re pêşkêş dikim. Bi hêvî me ev sal bibe sala xêr û xweşiyê û dubare vegera hêvî û ewlehiyê ji Kurdistaniyan re hemî gelên cîhanê ku rûbrûbûna rewşeka zehmet nek cihê hêviyan de ye dikim. Nîçîrvan Barzanî serbar kir û got bi vê helkeftê hestekeziyê li ser giringiya hemahengî û hevkariyê di navbera hemî dezgehên fermî û alî û pêkhateyên Kurdistanê de dikim. Pêk ve pabendî rênemayan bergirtina rêyên durist pêwîst bi awayekî serkeftî bin. Ji bo derbaskirina vê rewşê bi serkeftin were encam dan. Heroha serokê Herêma Kurdistanê Nîçîrvan Barzanî nameya xwe de daxuyanî. Kurdistan wekû herdem landika pêkvejiyan lêborîn û mirovahiyê ye. Zarên wê yên Mesîhî pêkhateyeke resene, stûneke giring e ji stûnên vê çandê. Ku divê em hemî jî vê çandê bi hemî awayan biparêzin bihêztir bikin.